Ji xwe daîm em vê yekê dibêjin, dewleta faşîzm, dewleta tirk daîm rojê me nî dîrokî, rojê ku wî êrîş ser me kirî û qetil'am di nav me çêkirî û şehadet di nav me çêkirî, daîm di van rojana de ew zanibê em çawa bi bîr tînin, ew daîm van rojana hedef digire û êrîşa tê ser çêdike û hevalê me tê de şehîd dixîne. Ji xwe êrîşa ku li ser Parîsê 2013 hedefkirin hedefgirtina hersî hevala heval Sakîne, heval Fîdan, heval Leyla yanî evaya jî gerek dewleta Parîsê, dewleta Fransa di wê demê de hesab bidaya. Ji ber ku daîm em dibêjin yanî dewletê Ewropa dewletê em Parîsê dewleta herî demokrat ji aliyê teknîkî de, ji aliyê em bêjin ku hizkirinê dema heval Sakîne berê xwe da wir, çû ji wir ji ber dewletek demokratî bû. Nizanîbû ku di wê dewletê de wê hedef bê girtin wê şehîd bike û heta roja îro derbasî sala xwe nî daha dibe. Yanî ev şehadetaya rast e, em bi çalakiya radibin, em bi vê salvegerê bi giranî bi bîr tînin, lê ama dewleta Fransa heta roja îro jî yanî ew kesaya dernexistiye. Yanî veşartin, ser xetandin. Yanî ana bûyera ku dîsakê jî çêbû bi hevalê me re, dîsakê jî bi şehadeta heval Evîn, heval Abdurrahman, heval Perwer, yanî dîsakê jî îro miletê miletê em bêjin Parîsê ranevana, miletê Fransa ranevana ya ev çalakî li dar nexistane, belkî dîsakê jî vê bûyerê jî tune bike. Bes belkî dîsakê jî veşêr. Em nizanin ku berjewendiyê wan in, em nizanin ku siyasetê ew jî ser me dimeşînin. Yanî em ana bînin li ser ku Amerîka bi Rûsya bi ev 11 salê şoreşa Rojava di nav me de ne û zanin bê di nav me de hev qêse xelaya û hev qêse mît hatin avakirin. Em di vir de bê çilo em Fransa, em Rûsya û Amerîka em diparêsin. Qey me jî nikarîbû me bihiştaya eskerê wan hedef bên girtin û bên kuştin. Îro dema ku em bêjin Parîsê, Parîsê dewletê Udman e dinyayê de ku navendê me dor de û ev navendana hedef bên girtin û heval tê bên şehîdxistin, kanî ew teknîka wan? Çima ev kesê ku bi navê dibêje dîn e û navê ku dibêje însanekî nemezbût e ku heger însanekî dîn be, ew însana çima êrîşî navenda çandê kir? Çima êrîşî van hevala kir? Bera êrîşî navendek din ji navendê Fransa bikiraya. Ê hikûmeta Fransa bikira. Hezara navendê wan hene. Hikûmetek in, dewletek in. Çima bizzat ev navendaya? Yek jî ji bona ku çanda me di wir de tune bike, êrîşî navenda çandê kir, çanda me di wir de ji aliyê hunermendê me de, ji aliyê em bêjin pêşengê me de, pêşengê jin û heval Evîn ku di wir de wan hedef bikire. Yek jî ji bona ku bide xuyakirin ji hemû dinyayê re, ku di salvegera heval Sakîne de, ku berî 10 sala ev bûyeraya çêbû, ku dewleta Fransa dernexist, dîsa eynî mêwlo ku dewleta Fransa dernaxist, wê nefî bike. Lê ama ku serhildanek îro li Parîsê çêbû, her kes zane ku millet çawa rabû ser piya, millet çawa helwestê xwe da nîşandan, ku nema ser van tiştana tê rûniştin. Heger dewleta Parîsê, ku dewleta Fransa be, ku heger ser van tişta rûdinê ku hikûmeteke ku dinyayê dihejîne û hev qeyse em bêjin qeraratê wan hene, hev qeyse hukmê wan heye, ku nikaribe tişte qedayê ser tiştekî wa bike, mana tu çawa welatê xwe diparêsin? Evaya di heqê Kurda de ku ev tiştana tên kirin bêdeng dimînin. Daîm em dibêjin ku çirûskek li welatê wan, çirûskek li welatê wan ku tê herkandin zanin bi teknîkê wan xurt in, zan bê çawa dibin. Dibêjin ev însana însanekî dîn e, ku heger dîn bi çawayê derbasî vê navendê bi çawa sîlah berde. Însanê dîn nikare sîlah berde. Ku beriya salekê ev kesa derbasî mixeyem bû bi kêra jî. Mana tu dîn bû çima yî berdan? Dîn bû berê derbasî meseha kiranaya. Çima sîlah kirin destê wan? Bera bipirsin kê sîlah daye. Eger dîn bi însanê dîn sîlah kes naxe destê wan. Bera vêya bipirse. Û ya jî bera wî kesî teslîmî me bikin. Nas kirin ku wexta heval Sakîne dijî şehadeta heval Sakîne nas kirin bê kî ji wê çaxê çima der çima hukm nekir çima teslîmî me nekirin bera teslîmê rêxistina me bikiranaya. Zanîbûn êrîşê ku li ser Rojavayê Kurdistanê çêbû li ser Çiyayê Azad çêbû tecrîda ser Rêber Apo hat çêkirin ji bo ku ew bûyerê ku li Stenbolê hat çêkirin hemû dinya bê deng ma ew bûyera nas kirin ku Erdogan bi xwe ew bûyera çêkir ji bo êrîşê Rojavayê Kurdistanê biya çekê kîmayê êrîşê êrîşê Çiyayê Azad biya tecrîdê bikir ser Rêber Apo her kesî çavê xwe ji ber vî tiştî girt. Rast e. Yanî her kes zane ku Erdogan bi bi vî tiştî virabûye. Yanî ne cara yekê ye. Yanî di wexta şehadeta heval Sakîne, heval Fîdan, heval Leyla di wê demê tespît bû ku ji aliyê dewleta Tirkê û dewleta Ferensa bê deng ma û zanî ku ev bûyera jî çêbûyî heta niha qala behsa dewleta Tirk jî nakin. Nabê hikûmeta Erdogan jî wî şandî. Nabêjin Erdogan ev kesa rêxistin kirî wî şandî bê deng mane. Û dibînin îro li her çar parçeyê Kurdistanê ne tenê li Parîsê milet ser piyayî û her kesî dî do çalakiyak hat çêkirin û konêk hatine danîn. Yanî em jî ser vê tiştê ne me qebûl dikin. Çima ser tenê ser Kurda? Çima ser ser Kurda tê meşandin? Û çima dema gimjar dibi Kurd? Çima her kes dengê xwe dike, dengê xwe nake? Çima her kes bêdeng dimîne? Ji bo çi bes em jî dixwazin yanî em jî wek gelê Kurd, gelê jinê pêşeng, pêşengê ku em bêjin ji 50 salê heta roja îro li ser piyayê ji bo ku mafê însaniyetê biparêze, em jî dixwazin vê tiştê nas bikin. Çima ser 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 jinê pêşeng û çima dewletê udma di dinyayê de îro bêdeng man wek dewleta Ferensa gi dema heval Sakîne berê xwe da wê dekê cihê însaniyetê yê, cihê parastina mafê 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 însaniyetê bû bi dûr dihat şehîdxistin û îro eynî ew bûyera ji bo heval Evîn jî hat çêkirin. Ji bo şehadeta heval Evîn jî îro dewleta Ferensa derketin ser ragihandinê rehet dibêje pisîkek li welatê wan gi serê wê deşê dinya xera dibe. Îro sê pêşengê me hatin şehîdxistin. Û bi destê dibêjin çi bi destê yekî dîn. Heger bi destê yekî dîn bi, bira vî vî dînî teslîmî me bikin. Mualeca dîna jî cem me jî heye. Em jî zanibê çawa me dîna tedawî bikin. Bi hezara dînê xwe Erdogan ji me şandin. Bi milyona şandin. Îro nêzî bi 120,000 DAIŞ di nav me de. Ew jî dîn bûn. Dewletê dinyayê çavê xwe digirin. Îro heger em jî dîn bana, me nê ji bi çekê kîmayî îro li Mixeymê holê xistaya. 22 zindan li cem me hene bi hezara dînê dînêk Erdogan ji me şandine. DAIŞ jî kirin dîn bi ser me dişandin. Gi dinya hemî de çavê xwe girt. Îro tehalifê duwelî di vir de ye. Dibê ez hatime parastina gelê Rojava dikim. Çi kirin ji gelê Rojava re? Heger gelê Rojava, gelê Kurd be, gelê Ereb be, gi li her çar parçeyê cîhanê gi bi van bûyera şehîd dikevin gi ser destê dînan e, em ê parastina dîna bikin. Em ê dîna bînin cem xwe. Em ê dîna topî ser hevdu bikin. Bera teslîmî me bikin. Bera vî dînî jî teslîmî me bikin. Îro me bi hezara dîn, bi milyona me cem xwe topkî ser hevdu kirine. Ji bo êrîşî ne tenê Rojavayê Kurdistanê, ji bo êrîşê hemû Rojhilata Navîn neke, ji bo li dewletê Ewropa DAIŞ venegere, ji bo van çalakiya çêneke her kesî dît di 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 2019 de bê çi bûyer li dewletê Ewropa çêbûn, çi êrîş ser dewletê Ewropa çêbûn, ew jî dîn bûn. Heta niha dewletê Elmanya û dewletê din ku gotin ji destê DAIŞ û elan kirin ku DAIŞ ev tiştaya kiriye, gi dora xwe çawa çawa parastina xwe kirin. Ê me îro di navendê navend navendê me ne gi di welatê wan de yê nikarin parastinê bikin. Ana tu ev çi dewlet e ê ku nikare parastinê bikin. Û ê me em em hîna kê nebûne nebûne yanî em bêjin îdarak zatî gi em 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 iqlîmekî biçûk in gi di vir de îro me bi hezara DAIŞ li vir cem xwe girtî 120,000 DAIŞ me cem xwe girtî ji bo îro li dewletê dinyayê venegerin û komkujiya çê nekin.